Muhîm di rojiyê de paşîv û fitar, gava ku meriv fitara xwe bike. Gava ku meriv bifitire ya jî. Îja temaşevan guhdarên jî gava ku ev jî çê bibe lewra xwarin û vexwarina meriva ji serî heta binî diguhere. Û her wiha ev ji bo tenduristiyê lazim e ku meriv hayî ji çi hebe, çi bixwe, çi vexwe. Di paşîvê de ev meseleyeke muhîm e, di fitarê de jî. Ku meriv ewqas li bendê dimîne dîsa jê muhîmtir e ma bêje. Îja ji bo vê pispor çi dibêjin kam berê xwe bidin gotinên wan. Ji bo alema Îslamê meha Remezanê meheke pîroz û taybet e. Him ji aliyê bedenî him jî ji aliyê manewî ve gelek feydeyên wê hene. Laşê însanan ji toksînan paqij dike û hucreyên laş nû dibin. Di Remezanê de ji ber ku xwarina me hingî kêm dibe, 15 16 saet em birçî dibînin, wan toksîna jî em ji bedena xwe davêjin di ew çax. Ew çax çi dibe bedena me arinmiş dibe, temîz dibe. Fena ku detoksekî bike bedena me temîz dibe. Şekir wexta Kêm be, şekir wexta denge de be, hucre yipranmiş nabin. Yanî pir zêde naxebitin. Ji ber wî jî nixwinoz jî dikin. Wextê wan pir e çunkî. Lê ji bo beden wisa baş bibe, divê meriv hay ji xwarin û vexwarinên xwe jî hebe. Lazim e meriv di fitarê de xwarinên giran nexwe û bi yên sivik dest pê bike. Diyetîsyen Tariq Durgun dibêje, divê mirov pêşiyê bi şorbeyekê fitara xwe veke û piştî 15 deqîqeyan xwarinên xwe bixwe. Pêşiyê şorbekî sivik em bixwin, paşê dey 15 deqe mêjekî em bikin, dey 15 deqe em bîna xwe bidin, paşê xwarinekî sivik. Di xwarinan de jî divê teqez proteîn û çend cure xwarinên xwezayî hebin. Miheqeq ê goşt hebe, vî goştê miheqeq bira neqelînin, kelandî yan jî di firnê de bipijînin, pijandina wî pir muhîm e. Li kêleka wî sawarekî hebe tenduristî ye, salate hebe tenduristî ye, yan jî mast yan jî şî dew miheqeq bira hebe. Pispor dibêjin divê meriv di rojiyê de zêde şêraniyê nexwe û dema xwar jî divê yên sivik bixwe. Bira şîraniyê jî xwe dûr bixînin, şîraniyê ku bi şekir çêdibin, şîraniyê ku bi şerbetê çêdibin, bira xwe jê dûr bixînin. Di lava wan de şîraniyê ku bi şîr çêdibin feqet tê de şekirê spî bira tişt tune be. Van şîraniya dikarin bixwin. Ji bo meha Remezanê wek saet jî bi silametî derbas bibe, divê meriv li xwarin û vexwarinên xwe jî miqate be.